Di bajarekî mezin de paşakî pir zalim hebû. Hingî zulm û heqaret û neheqî li xelkê dikir, êdî millet ji ber vê zulma wî kerixîn û tev canzerî bûn û man. Her roj zulma xwe zêde dikir û agirt berda malê xelkê, xaniyê wan, warê wan tev talan kirin û wêran kirin. Rojekî serê sibê gazî eskerê xwe kir got ji îro pêva ez ê bin paşakî adil, min dev zulma xwe berdaye. Gazî tellal bikin, bira her ji millet rabêj ev paşayê me êdî baş bûye, dev zulma xwe berdaye. Yanî dû vê sar rast bû. Tellal hat nîvê bajar gazî millet kir got gelî mirovan, gelî gundîna baş bizanibin ku ji îro pêva padîşayê me zeh baş bûye, êdî bûye xwê sulh û edaletê. Ji destê wî êdî hew hûn zerarê dibînin. Piştî vê bangewaziya xêrê êdî beşera xelkê xweş bû, rengê wan xweş bû, medûm rûsê wan ji hev vebû, zarok derketin ji xwe re derva dilêstin li ser dîwara, koşê soqaqa, êdî ji xwe re kirin îd bi wê şahiyê. Çend roj derbas bû, wezîrekî wî pir merak kir got ev padîşaya ewqas zalim bû, ev çawa carkî da hema xwe guhart û bû padîşakî adil û li ser kursiyê xwe rûnişt, ev çawa çê dibe, xwedê ez ê jê bipirsim. Hatma padîşa got paşayê min li qusûra min nenêre pirsgirêkek di serê min de heye, ez dixwazim ji te re bêjim û tu bersiva min bidî min. Got kerem ke? Got ev te çawa wisa te dev ji vê zulmê berda û tu bûyî paşakî adil? Padîşa jêra wiha got. Got ez hingî zalim bûm, çavê min tarî bibûn, hema min dixwest kes ji destê min tu rehetiyê nebîne. Rojekî ez çûm dervayê bajar, midî ku wa yekî koçer kiriye pez li pêne û çentê wî nan li wê erdê bû. Min got her wî nan û panîrê wî ji wê derê derênin bînin. Bira nexwe. Min nan û panîrê wî jî min xesp kir, min bi zorê jêstand û min anî. Ew qas ez zalim bûm. Wê şevê gava ez hatim razam, di xewda evê koçer bi her du guhê min girtin, got req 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 û serê min ser qaryole xist. Min got ji xwe ez mirim lê xwedê ez nekuştim. Got serê sibê gava ez şiyar bûm, got ew reqên hêjî di guhê min de dengê wê reqênî. Got min got heyra dê me kî çi bike lê derbas nabe. Min dev ji vê zulma xwe berda. Gelî birana pêşiyê me dibêjin tu çi biçînî tê wî bibînî. Yan hûnê ji ber xwe xwe rast bikin, yan jî hûnê bên rastkirin. Çiqa yekî zalim hebe, bira baş zanibe ew roja ku yek bê bi her du guhê wî jî bigire serê wî li ser qiryolê wî, li ser masê yan li dîwara bide, ew roj jî nêzîk e zehf nedûre. Haya xweşxwe bînin û zulmê li ti însanî nekin.